Niha jî Zana Omer ji Qamişlo rastexwe bi me re ye. Zana dem baş e, me dixwest bizanîn yanî ev agahiyên di raporta Human Rights Watch de hatîn. Helbet raporta wê ya salane ye ku ev sale belave kiriye, behsê sala 2022 dike. Rastiya wê rewşa li dijî rojnamevan yan wan pêşêliyên li dijî rojnamevanan li wir tê kirin yan pitir e kêmtir e tu çi dibêjî? Belê dem baş dexîl. Ji xwe di serî de ew rewş xerabtir e ji rewşa ku di rapora Human Rights Watch de hatiye diyarkirin. Di sala 2022 de di raporê jî dihate gotin sê rojnamevan ji ber yek êrîşên Tirkiyeyê yekser hate armanckirin li devera Dêrikê jiyana xwe ji dest da rojnamevanekî. Li alîkî din di şerê li dijî şaneyên DAIŞ'ê de êrîşa girtîgeha Sînaa de rojnamevanekî li wê derê jiyana xwe bi sekvanekî bi derbeyekê sekvanekî DAIŞ'ê jiyana xwe ji dest da. Li Dêra Zorê jî karmendeke ofîsa ragihandinê li Encûmana Sivîl ya Dêra Zorê ji ber şaneyên DAIŞ'ê hate armanckirin jiyana xwe ji dest da. Wekî din di wek di nîvê sala 2022 de ji ber girtinekê berfireh li Reqayê hin kes dibêjin ew kesê hatine girtin rojnamevan in. Pirsa me ji bo Yekîtiya Ragihandina Azad ew kesên li Reqayê hatine girtin bi taybetî gelo ew rojnamevan in rewşa wan çi ye? Wan bersiv da dibêjin ew li gorî Rêveberiya Xweser karmendên destgehên Rêveberiya Xweser in û ji ber sedemên cuda hatine girtin ne ji ber ku karê rojnamegeriyê dikin. Lê ya herî ku di bal nehatiye ser kişandin di hundirê rapora Human Rights Watch de nakokiyên siyasî yên navxwe yê Kurdên Sûriyê dibin sedema astengkirinê. Yanî ev ya di bandorekê pir neyênî li ser karê rojnamegeriyê. Baş e, pêşêliyên pêşêliyên li dijî rojnamevana û tundiya li dijî rojnamevana ji aliyê karbidestên wê herêmê ve hebûn yan ne li 2022 ê hatin tomarkirin yan ne? Ji xwe li gorî şopandinê û hinek dezgehên din jî vê rewşê dişopînin, 16 bûyer çêbûne. Piraniya wan bûyeran girêdayî bûyerên astengkirina kişandina di demên bûyerên teqîna û êrîşan de. Du rexneyên li HSD û li Hêzên Ewlekariya Hundirîn tê kirin ku yek jê li di êrîşa girtîgeha Sînaa de rojnamevan hatin astengkirin ku negihêjin daîrê deverên bûyerê rasterast û Hêzên Sûriyaya Demokratîk jî veya bersivê dide dibêje ku ji ber meselên ewlekarî nikarîbûn rojnamevana bêtir nêzîk bikin. Li a din dema ku teqînek rû dide rojnamevan tên astengkirin zêde nikarin bigihêjin cihê bûyerê rasterast. Lê ji ber nakokiyên siyasî hin kanalên bi ser ENKS'ê de belê. Belê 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 çi dibêjin ew ew kanal çi dibêjin? Hin kanalên bi ser Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ku ji Herêma Kurdistana Iraqê têne weşandin, ewana destûrê xwe li gel Rêveberiya Xweser negirtine û karmendên wan an nûçegihanê wan li vê deverê têne girtin ji ber ku ew destûra bi kar negirtine. Şopîner dibêjin ev e ya ji ber ku li Herêma Kurdistana Iraqê televîzyona bi ser Rêveberiya Xweser de wek ronahî nayê destûr nayê dayîn ku li wir kar bike, li vir jî gavekî bi wî rengî didin çi televîzyonekî nêzîkî ENKS'ê qedexe dikin li vê derê. Baş e zana cudahiya di nivbera rewşa azadiyan li herêmên Kurdan û li Sûriya bi giştî çawa ye? Ji xwe Sûrî hatiye dabeşkirin di navbera sê deverên li gorî desthilatdar û hêzên kontrolê. Rêveberiya Xweser deverên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi rê ve dibe, kontrol dike. Li wê derê binpêkirinên ango astengkirina rewşa rojnamegeriyê di astekî pir nizm de ye beramberî deverên jêr kontrola grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê deverên ku ji aliyê Tirkiyê de li wir revandin heyî, kuştin heyî, zindankirina bê ser û ber heyî. Li çwarên rejîma Sûriyê jî Ev wek ne dûrî deverên li jêr kontrola Tirkiyê de ne, li wê derê binpêkirin û binçavkirin bê ser û ber û bê dadgeh pir e û heger em beramber bikin binpêkirinên ku li devera Rêveberiya Xweser çêdibin bêtirî xwe li ser du astan yek asêkirina gihandina agahiyan e a din di milê xwe yê zagonî de ku zemîna zagonî ya ku jiyana rojnamegerî Rêveberiya Xweser Li deverê Rêveberiya Xweser bi rê ve bibe bi rêk û pêk. Hîn nehatiye çespandin. Belê. Zana Omer Peyamcînê Dengê Amerîka li Qamişlo rastoxwe bi me re bû gelkî spas.